Ser vê mijarê berê xwe dime cem Birêz Rêber Fewzî berpirsê rêxistine peyva me. Mamoste Rêber dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî ev grûpa Hemze ji ber çi vî awayê hat teamulê li gel welatiyên Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê dike û ji ber çi rêgiriyek jê re neyê danîn? Mamoste berî giştî em di raportê wê de jî hat gotin grûpê Hemzata çetenê Hemzata wanê ser dagîrkerê Tirka hewna niha li gundî Kîmarê ne. Fermandê wana Remî Betran û Cemîl Ebû Zuhêr in. Hevna di destpêkê derbas bîne Efrîn û kontrol kirine wê devera îşkenciya dikin. Vê domahîkê çiqa ciwanên Kurd li gundê Kîmarê hene, Kîmarê jî gundek ser Şêrawa ye, kom kirin û şuxulî xwe pê kirin vê pere. Niha berî vê jî nêhêştin nêrên xelkî gund herin ser karê xwe. Çima ji bo çi kes nikanê karkî bike, hev hêz ne hatine, hêzê qirbeleq in, di vê demê de hêz nê demkî ne. Kes berpirsê van tune. Ba em em wek dezgehnê sivîl em lê dinarin ke hêzê dagirker Tirk berpirsê vê korî vê çetena li Efrînê dikin û bi taybet grûpê ê vayê Hemzat û Ebçêrê kirî. Baş e mamoste yanî weke ku ku hûn şopandinê dikin te amaje pê kirin hûn gihiştine kî der yanî we deng gihandiye kî ji alî ku ev binpêkirin li Efrînê têne encamdan ji ber çi ew her du navên berpirsên ê Hemzat danîn Heta niha em bêjin derheqê wa de ke rênmayan got derheqê wa de bûre yasayek bicî nebû ku rêgiriyê li wa bikê. Mamosta wek diyar ji hemiya re piştî her pêlê vegerê Kurdê resen vedigerin deverê Çoyî Kurmêc. Belê. Her xûr dibê Û bi we jî hanî ser ziman di raportê xwe de ê şiyê û tevernê din bi erova 12 mal vegerî û li Bilbilê jî vegerî. Bilbilê hatibî çemberkirin. Niha hebînê kurdî gelek baş bûye. Wek kanim şorkê jî bêjim niha kurd li Efrînê çoyî kurmên zêdetirî nîve niha lê dijîn û gelek milet soz dane jî vegerin. Her ez dibêm her kurdê me vedigerê karnê hana dikin ji bo çavê kurda bişkînin. Ev na Vê korî ê suxra vê ro dibe kornê berî doykbînê sey Hezretî Îsa aleyhî selam di dêrokê de. Niha vê kora dêrokê de nemayî. Milet tê jiyanê pir pêşketî. Hev karna dixwazin seykolojiyê kurdî, kesayetiyê kurdî wêran bikin ji bo hewna xwe dibînin, zanin jî hêzek demkî ye hewî derin û kurdê resenî tên. Çoyî Kurmênc wek berê vedigere xwe ava dike û li pêşerojê dinirê ji bo mafê xwe karî xwe dikin û milet bi rewşenbîrî û bi rengê zane derê ber bate. Ew karê ku tu behs dikî yanî çi bi Kurdên Efrînê dike yanî çi cora astengî ji we re dirust dike eger tu wilo bi zelalî ser bisekinî? Tamam. Mamoste tevgerê Kurdî gi çi boskê civakê sîvîl, gi çi bofkê boskê rêzanî karî xwe dikin, Na, mamoste, raportê xwe, dîkumentê xwe. Mamoste Rêber, pirsa me ew e yanî ew grûpa çekdar çi binpêkirine derheqê Kurdên Efrînê de dirust kirine wê ku tên, ew karê ku Kurdên Efrînê dikin ew ê suxra ku te behs kir, çi core kar in? Bi Xwedê ne ew gerin karî beregê xwe pê dikin, derin nêlin herin palê xwe bikin, nêlin herin nav baxçê xwe yê zeytûnê, nêlin korkî bikin. Wek tê xiyan şerek aporî niha li ser miletî me tê kirin piştî şikestin di şerî hebînê û tunebînê. Piştî vê pêlanê hebîn û tunebînê nikonî bi ser xistana, niha şerek aporî wek tê xiyan, şerek aporî beramberî vê miletî tê kirin, peroj milet dibin, milet digirin beramberî wê ku ji bo berdan perojê dibin. Niha tiştkî hana gelek tê kirin û xwestin vê qaçaxcîna piranê xwe ji her doyalî ne, ji wan in, dîsa gî kirine pere, heta mirov kirine pere. Karî civakê sivîl û karî tevgerê kurdî karek xurt e, dîkomenta çêdikin, digînin ciyê gerek pêgînê û encamê wê gelek xweş e. Yek ji wê karina giştî rêgihandinê cama û xorta gandî we û spasiyê wan dikin û spasiyê we dikin. Gelek spas ji bo birêz Rêber Fewzî berpirsê rêxistine peyva me ku te min re bûyî. Gelek spas.